Zerzevan Kalesi tabii Roma'nın sınır garnizonu ve önemli bir askeri yerleşim. Jaliye dezgeha parêzgeriya çand û geştiyariya Amed ve Çalakiya binavê bîranîna kevirê Zerzevanê hat li darxistin. Çanda çêkirina xwarinêya berê, mîrata kevnara kulîneriyê, bîra gastronomîk a zindiya Amed li heman maseyê de civand. Çar kevneşopiyên xwarineyên bêhempak û riya ji Romayê heta Zerzevanê û ji Zerzevanê heta xwarinên hemdem ên Amedê dişopînin hatin ronîkirin. Armanca Çalakiyê danzanî ku çanda xwarineya dewlemend û mîrata gastronomîk a Amedê were parastin û veguhestin bo nifşên pêşerojê. Ana tema van xwarina pir baş bû. Çawa baş e, ana em şefan van tema bi hev tînin. Ana tu mêze dike xwedeş ter dayê. Ana van giya, pincar, şunda tu mêze dike mirîşkêwiyê, şunda yani hüngüv, hejîr, yani wisa tiş heye ki tu mêze dike Diyarbekir. Yani Diyarbekir tune bana yani insaneti daha jî şunda dahat. Yani ez dibêjim ana bê nan. Yani tu mêze dikin nîske şunda yani pir tişta li var ava bûye ez dibim serek yani Diyarbekirê. Arkeolog dîrok çand û temên cuda anîn bahevdû bi cilên dema İmparatoriya Romayê xwarinên wê demê û vexwarinên wê demê di nava sînekên axê de danasîn. Bîra xwarineya kevnar a di nava keviran de ve şartî ji nû ve divêjînin. Her wiha tête çaverêkirin ku feydeya dewlemendiya gastronomiya bajêr li ser geştiyarî jî bi temên cuda bandor bike. Erê wan şîva leşker 10,000 sal berê leşkerekî hû xebata xuruvderê dikirin ew wan xwarina wan eka dixwarin da xwarina dixwarin ji bo wî alê em jî xwastin ki em wan reçetê 10,000 sal berê em bînin anha em çêkin em ji bûna bibînin ki ew çawa xwarine tamamen çawa bûn. Kela Zerzevan li navçeya Çınara Amedê li ser ya Amed û Mêrdînê. Dîroka Kela Zerzevan ku garnîzonekî sînoriya Romayiyan bû ve digere 3000 sal berê û digî ji serdema Asûriyan. Di serdema Persan de ev wargeh ku li ser ya qiralê ji bo mîsogerkirina ewleyariyan dihat bikar anîn. Herema niştecîhbûnê her wiha santralên avê, dêrek dibin Erdê de, stargehek dibin Erdê de û perestgeha Mitras dihewîne. Kelha Zerzevan û perestgeha Mitrayê di lîsteya mîrata cîhaniya UNESCO'yê de ne. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.